Di dema ku êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser herêmê pêk tên de weke niha nûçegihana me Cûdî Elî li nava bajarê Qamişlo ragihandî lê saetên siharê heta niha ango em bijîn di nava van çar rojan de nûçegihanê me li qadinin kêlî bi kêlî li cihê ku êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê lê hene belge dikin îro jî ji saetên siharê heta ku em bêjin me ev nûçeyên xwe amade dikirin ku vê carê nûçegihana me Raperîn Elî û hevalê me yê qemerevan Besam Xelef hema bêje li hemû cihên ku artêşa Tirkiya qirker li kantona Cizîrê êrişî wan pêk anî de yek bi yek çûn serdan kirin, belge kirin û berfirehiya vê yekê jî hevala me Raperîn Elî radigihîne. Şeva çardê çile dewleta Tirk a dagirker berê balafirên xwe yên dagirkeriyê daye vir. Stasyona gazê yê Swêdiyê, sê transên kehrebê û navenda tifla ya safîkirina sotemenê li koçerata Dêrikê ketin armanca dagirkeran. Tevî bombebarana li ser stasyona Swêdiyê ya gaz û kehrebê ev dever jî stasyona safîkirina sotemeniyê ya tiflê ya girêdayî Swêdiyê jî hatiye bombebarankirin. Şeva çû çardê çile dagirkeriya Tirk ev misfaya bi deh caran bi balafirên şer bombebaran kir. Di encama vê bombebaranê de niha jî hîna dîmen xuya ye, milyonek û 1020 litre sotemeniya xam dirijê. Li aliyekî din jî ev xizanên di dîmen de xuya ne, 16 misfayên safîkirina sotemeniyê ne bi temamî hatine rûxandin. Her wekî jî bi dehan xizanên mazot, Benzîn û gazê jî hatine rûxandin. Ev dever jî bendê kontrolê yê li gundê Şirik ê Dêrikê ye. Beriya vê bi çend kêliyan bendê kontrolê yê gundê Şirik 30 kîlometr başûr rojhilatî navçeya Dêrikê hatiye bombebarankirin. Di dîmen de jî xuya ye zerarên ku li pey vê bombebaranê hatine hiştin diyar in. Ev bendê kontrolê rojhilatî dergeha Sêmalka ye. Bendekî stratejîk e li ser vê riyê ye. Bi vê êrîşa hanê re jî di nava du rojan de dagirkeriya Tirk li herêmê şeş bendên kontrolê yên hêzên asayîşê bombebaran kirine. Di nava rojê de jî gundê Girbellat ku 33 kîlometr dikeve başûr rojhilatî Dêrikê jî hat bombebarankirin. Li Rimêlan jî asta êrîşên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirk jî hat belgekirin. Ev zeviyê Rimêlanê girêdayî bajêr e. Beriya vê bi çend kêliyan car din hate bombebarankirin. Di nava deh deqa de çar caran ev dever hatiye bombebarankirin. Depoya çaksazî, zeviyê naftê û stasyona kehrebê şeş caran hatin bombebarankirin. Di encamê de heft karker birîndar bûn. Stasyona elektrîkê ya li Tirbespiyê jî du caran ji aliyê balafiran ve hate bombebarankirin. Ji ber êrîşan ziyaneke mezin dît. Li hemwextî van êrîşan stasyona Odê û Girê Pirê dîsa bûn armanca dagirkeran. Bi giştî di nava 48 saetan de pênc stasyonên petrolê û heft stasyonên kehrebê hatin bombebarankirin. Di encama vê yekê de neh bajar û 2232 gund niha bê kehrebe ne.